Dema xweş be bînerên hêja îro 26 çile 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja em ji vîrusa koronayê dest pê bikin. Vîrusa koronaya ku li cîhanê bilez belav dibe ji ber nebelavkirina derziyan bi awayeke hevbeş metirsiya heyî hîn zêdetir dike. Li ser vê yekê Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê û Netewên Yekbûyî peyamên hişyariyê dan aliyan gotin ger derzî a li dijî vîrusê bi awayeke wekhev neyê parvekirin vîrus bi dawî nabe û bi mutasyonên nû re jî wê metirsiya rewşa li ser heyî hîn zêdetir bibe, vê yekê jî bi xwe re xwepêşandan û bertekên zêde yên li gelek welatan derxiste holê. Vîrusa korona êdî bûye kabûsa cîhanê, bi şêwazên xwe û derbaskirina mutasyonê re hîn leztir belav dibe. Vîrusa ku heta niha derbasî 100 milyon û 333 hezar kesî bûye, dawî li jiyana zêdeyî 2 milyon û 150 kesî aniye. Di demên dawiyê de bi derbaskirina mutasyonê re vîrus êdî hîn bi leztir belav dibe. Rêveberê Giştî yê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî Doktor Tedros Adhanom Ghebreyesus li navenda rêxistinê ya li Cinêvê bi riya vîdyokonferansê civîneke li dar xist. Ghebreyesus careke din hêviya bi derziya li dijî vîrusê xurt kir û got, Derzîkirina li dijî vîrusê hêviyê dide. Ji ber wê yekê ji niha û pê de her mirineke hîn zêdetir trajedî ye. Ghebreyesus îşaret bi derxistina welatên hejar ji derziyê re û ev hişyarî da. Heta vîrus li cihekî bimîne wê metirsî bidûme. Di wextekê de ku welatên hejar temaşe dikin û li bendê ne, welatên dewlemend jî derzîkirinê didûmînin. Her roja derbas dibe, cudahiya navbera dewlemend û hejaran de zêdetir dibe. Heta vîrus li cihekê bimîne wê metirsî bidome. Di wextekê de ku welatên hejar temaşe dikin û li bendê ne, welatên dewlemend jî derzîkirinê didomînin. Her roj derbas dibe, cudahiya navbera dewlemend û hejaran de zêdetir dibe. Peyameke din ya hişyariyê ji Netewên Yekbûyî hat. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Guterres diyar kir ku eger welatên bi xwe derziya li dijî vîrusê nikarin pêş bixin û bi yên heyî re sînordar bimînin, wê demê vîrus wê matasyonê derbas bike. Ev yek wê bibe sedema hîn zêdetir kujer û zûtir belav bibe. Dibe ku di rewşeke wisan de derziya heyî jî êdî bêsûd bimîne. Li Holanda ji ber tevdîrên parastina ji vîrusê û qedexeya derketina derve dişewite. Paytexta Amsterdam di nav de li gelek bajaran bi sedan kes li kolanan bûn. Polîsan jî bi kûçik û ava şid xwestin dawî li xwepêşandanan bînin. Lê ya diyar dike hîna wê şewat bidome. Li bajarê Trablus yê li bakurê Libnanê ciwan li dijî tevdîrên krîza tenduristiyê daketin qadan. Di şerê navbera ciwanan û polîsan de zêdeyî 30 kesî birîndar bûn. Belê her li Tunisê jî bi mirina xwepêşandêrekê ji ber êrişên polîsan re careke din gel daketin qadan yekinên artêşê li bajarokê Sibêtlayê belav bûn. Piştî mirina xwepêşanderekî bi navê Heykel El Raşidî ji hefteya derbasbûyî de ji aliyê polîsan ve birîndar bûbû mir, Tunisê careke din bi hêrs daketin xwepêşandanan. Li kolan di navbera hêzên ewlekariyê ku rêyên sereke yên bajar girtin û xwepêşandêran de pevçûnên dijwar rû dan. Rêveberê Emniyeta Bajarokê Sibîtla ragihand ku ji bo belavkirina xwepêşandêran gaza bi îsot hatiye bikaranîn û di navbera polîs û xwepêşandêran de pevçûnên bi kevir rûdane. Ji bo parastina malên welatiyan û navendên sereke yên hikûmetê yekînên artêşê li nava bajarok hatine belavkirin. Ev demeke li paytexta Tûnisê û hinek bajarokan ji ber biryara qedexeya derneketina derve ya parastina ji vîrusê di saetên şevê de xwepêşandan pêk dihatin. Bilher em bi xwepêşandanan dewam bikin. Wezîrê Karê Derve yê Welatên Yekîtiya Ewropayê girtina lîderê muxalîfet yê Rûsyê Aleksey Navalny û binçavkirina bi hezaran xwepêşanderên Rûsî şermezar kir. Lê ti pêkanînên cezayên nû jî li ser Moskovayê nehate pêkanîn û nekete rojevê. Her wiha Josep Borrell wê serdana Moskovayê bike. Wezîrên Karên Derve yê Welatên Yekîtiya Ewropayê têkildarî girtina lîderê muxalîfên Rûsya Aleksî Navalnî û binçavkirina xwepêşandaran civiyan. Civîn bi pêşengtiya nûnerê bilind yê polîtîkeyên parastin û karê derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell pêk hat. Josep Borrell banga serbestberdana Navalnî û xwepêşanderên hatine binçavkirin kir. Li ser pirsa rojnamevanan ya wê ceza li ser Rûsya were ferzkirin, Borrell ev tişt anî ziman, Têkildarî vê yekê tu pêşniyareke diyar nehatiye kirin, lê wezîr li gorî rewşa derdikeve dikarin bi lez bikevin tevgerê. Di rewşa heyî de Yekîtiya Ewropayê ji ber jehrandina Navalny şeş berpirsên Rûsya û enstitiyeke lêkolînê xistiye lîsteya cezayan. Di hefteya pêş de tê payîn Borrell serdana Rûsya bike û bi Wezîrê Karê Derve Sergey Lavrov re bicive. 23 Çile bi deh hezaran muxalîfên Rûsya ji bo berdana Navalny daketibûn qadan. Alîgerên Navalny li zêdeyî 70 bajaran tevî hemû şert û mercên zehmet li qadan bûn. Li dijî xwepêşandaran polîsan tundiyeke zêde bi kar anîbû û bi hezaran kes jî binçav kiribû. Rêxistinên mafên mirovan yên li welêt ragihandibûn ku zêdeyî 3000 xwepêşandêr hatine binçavkirin. Beriya xwepêşandanan berdevkê Kremlênê Dîmîtrî Pêskov derketina alîgerên Navalnî û pêkanîna xwepêşandanan bi neqanûnî bi nav kiribû. Bi vê yekê re jî peymana karanîna tundiya li dijî xwepêşandaran hatibû dayîn. Lîderê muxalifan Aleksî Navalnî 17 Çile dema ji Almanya vedigeriya welat ji aliyê polîsan ve li paytext Mosko hatibû girtin. Dozgeriyê jî bi mehekê cezaya girtîgehê li Navalnî birîbû. Fermandarê Hêzên Navendî yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê CENTCOMê Orgeneral Kent McKenzie diyar kir ku di demên dawî yên rêveberiya Trump de ew ji şereke bi Îranê re vegeriyane. McKenzie got bi rêveberiya nû ya Amerîkayê re wê polîtîkayên berê vegerin. Kent McKenzie yê ku di dema dewrgirtina serokatiya Joe Biden de li Rojhilata Navîn derketibû geştê, Piştî vegeriya di balefirê de bersiva pirsên rojnamevanan da. Mike Kenzie anî ziman ku bi dewrgirtina rêveberiya Biden re êdî ji bo têkiliyên navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de weke dema fersendî binav kir. Fermandarê CENTCOMê diyar kir ku di demên dawiyên Donald Trump de di navbera wan û Îranê de gelek gefxwarin pêk hatibûn. Ji bo sorkirina Îranê jî tevger dihate kirin. Kent McKenzie anî ziman ku Îran jî ji derxistina tevlîheviyan dûr diket û dixwest helwesta hikûmeta nû ya Amerîkayê bizane. Di nava rewşa heyî de bi qasî leşkerî ewqas hesabên siyasî jî dihatin kirin. McKenzie di dawiyê de got, Rêveberiyeke nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê heye ku êdî polîtîkayên berê careke din vegerîne. And these are just all starting points. And we're going to, in the process of rebuilding the economy, do what I said throughout the campaign. Meclisa Parlamenteran doh biryara tawanbarkirinê ya vedengkirina Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump radestî Senatoyê kir. Neh parlamenterên ku di li dadgehê bi erka serdozgeran rabin lîsteya taybet a tawanbarkirina bi weşaneke zindî radestî Senatoyê kir. Tê payîn dadgehkirina Trump heştê Sibatê dest pê bike li gorî ku berî niha mezinên Demokratan Chuck Schumer ragihandibû. Divê Demokrat 17 dengên Komarparêzan bi dest bixin da bigihêjin 67 dengan ku bikarin Trump tawanbar bikin. Di vê derbarê de Serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden pêşniyara xwe derbirand ku dê gelek deng ji bo tawanbarkirina Trump tune bin. Manufacturing, unions, the middle class. It's based on a simple premise that will reward work, not wealth in this country. And the key plank of ensuring the future will be made in America. Belê îro li Îtalya tevgereke zêde hebû Serokwezîrê Îtalyayê Giuseppe Conte îstifaya xwe pêşkêşê Serokkomar Sergio Mattarella kir. Serokkomar Mattarella serê sibehê pêşwazî li Serokwezîr kir. Conte di vê hevdîtinê de îstifaya xwe û hikûmetê pêşkêş kir. Di daxuyaniyê de hate gotin, Serokkomar ji bo biryarê bide wê demekê veqetîne hikûmet jî ji bo karên rojane bimeşîne wê li ser wezîfeyên xwe be. Hikûmeta Conte salek û çar meh in li ser wezîfeyê bû. Rojên dawiyê îstifaya hikûmetê dihate nîqaşkirin. Tê gotin îstifa yekane rêya li ber Conte bû. Piştî dengdanên bêbaweriya nozdehê çileyê hikûmet tengav bûbû. Conte ku bendê ya serokkomar wî ji nû ve wezîfedar bike ji sala 2018 ve dixwaze koalîsyoneke sêyemîn ava bike. Tê gotin îstifa jî ji bo avakirina koalîsyona nû ye. Però io obietto anche che sono i nostri padri, i nostri genitori, quelli che hanno ricostruito il paese all'indomani della guerra, quelli che hanno consentito negli anni 60 il miracolo. Balyozxaneya Brîtanî li Lîbyayê bang li Komîteya Leşkeriya Hevbeş kir ku pabendî bendên lihevkirina Cenevê yên pêkanîna agirbestî bibin. Balyozxaneyê her wiha bang li komîteyê kir ku rijde bin li ser derxistina tevahî çete, leşkerên Tirkiye û hêzên biyanî ji xaka Lîbî da ev gav aliyên ber bi agirbesteke mayînde ve bibe. Peymana Cenevê ya ku di navbera hikûmeta Wîfaq û artêşa Lîbya Nîştimanî de hatibû îmzakirin, di rawestandina şer û pevguhertina dîlan de bi ser ket, lê di derxistina hêzên biyanî û çeteyên Tirkiyeyê de digel bidawîbûna muhtela Şamiyê jî borî pêk hatibû. Li Somalyayê 20 çeteyên Hereketa El Şebab li ser destê artêşa welat hate kuştin. Doh li wîlayeta Gelmadak li navenda Somalyayê artêşa welêt ragihand ku wan li dijî çeteyên Hereket El Şebab operasyoneke mezin pêk anî. Ev operasyon li bajarokê Buaydon ê li rojhilatê parêzgeha Medîx û li navenda parêzgehê pêk hat. Di encamê de 20 çete û şeş leşker hatin kuştin û 5 çete û 10 hêzên hikûmetê hatin birîndarkirin. Li aliyeke din jî di navbera hêzên wîlayeta Jubland û hêzên hikûmeta federal li başûrê Somalyayê li nêzî sînorê Kenyayê êrişek rû da. Ev êriş 10 saetan dirêj kir û 20 kes hatin kuştin. Taliban ya bi hikûmeta Efxanistanê re pêvajoya aştiyê dane destpêkirin li ser vexwendina Îranê berê xwe dan Tehranê. Di nava şandeya Talibanê de ji asta herî jor beşdar hene. Berdevkê Wezîrê Derve yê Îranê Seîd Xetîbzade di daxuyaneke nivîskiya weşandî de ragihand ku şandeya Taliban ya bi serkêşiya Serokê Navenda Siyasî ya Taliban Mola Abdulxanî Berader serdana Tehranê kiriye. Seîd Xetîbzade diyar kir ku ev serdan li ser daxwaza Wezareta Derve ya Îranê pêk hatiye. Xetîbzade anî ziman ku tevî Wezîrê Derve Mihemed Cewad Zarîf wê şande li gel rêveberên payabilind yên Îranê bicivin. Berdevkê Îranê daxuya kirin ku wê di civînê de li ser pêvajoya aştiya ku di navbera Taliban û hikûmeta Efxanistanê de agahî werin parvekirin û şêwir pêk werin. شرم‌آورترین دولت ایالات متحده به شرم‌آورترین وضع ممکن در حال اخراج از کاخ سفید و بدون هیچ گونه روتوشی و بدون هیچ گونه پوششی لخت و عریان اقداماتی رو که چندین سال بر علیه ملل دیگر با زور و قلدری و قانونگریزی و زدن و کشتن و شکستن. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ew ê beşeke ji cezayên ku li dijî Husiyên Yemenê ku rêveberiya Trump ew xistibûn lîsteya rêkxistina terorên biyanî heta demekê rawestand. Di daxuyaniya Wezareta Gencîneya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê weşandî de hate gotin, biryar heta 26 Sibatê hatiye rawestandin. Yazdehê Çile Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Mike Pompeo bi daxuyaniyeke ragihandibû ku ew difikirin Husiyan bêxin lîsteya terorê. Nozdehê Çilê beriya ku Trump erkê serokatiyê dewrî Joe Biden bike biryar erê kiribû. Biryar niha ji aliyê rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ve tê nirxandin. Netewên Yekbûyî jî ji bo vê yekê hişyarî dabû ku ev biryar wê krîz û aloziya jiyanî ya li welat zehmettir bike. Li dijî vê yekê doh li paytexta Yemen Sana bi hezaran alîgirên Hûsiyan daketin qadan û biryara Amerîka ye li ser Hûsiyan jî şermezar kirin. Pileya germahiya gerdûnê bilind dibe. Çiyayên qeşayê êdî yek bi yek dihelin. 1990 di salê de 0.8 trilyon ton qeşa diheliya. Ev rêje di sala 2017an de gihiştiye 1.2 trilyon qeşa. Di nava 23 salan de li seranserê cîhanê 28 trilyon ton qeşa heliyaye. Li aliyeke din Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihand ku ew ê careke din li peymana têkoşîna avhewayê vegeriyane. Ajansa Fezaya Ewropa di lêkolîna ku daye meşandin, derket holê ku qeşa li cîhanê di asta herî jor de dihile û her ku diçe ev yek zêdetir dibe. Encûmena lêkolînê doh di kovara The Chrysler de bi raya giştî re hate parvekirin. Li gorî Encûmena Lêkolînê di navbera sala 1994 an heta 2017 de bi giştî li ser erdê 28 trilyon ton qeşa hiliyaye. Ev rêje tê wateya hejmareke bi qasî Îngilistanê û Storahya 100 metreyî. 1990 her sal bi qasî 0.8 trilyon ton qeşa dihiliya. Ev rêje di sala 2017 de gihaşt 1.2 trilyon ton qeşayê. Lêkolîner dibêjin yek trilyon ton qeşa di rengê xwe yê çargoşe de wê bilindahiya çiyayê Everest jî derbas bike. Li alîkî din zanyar diyar dikin ku her ku diçe rêjeya hilandina qeşa zêde dibe, atmosfer û oqyanos germ dibin. Tê gotin ev yek wê herî zêde bandorê li ser cihên li beravên derayî bikin. Tevî rewşa heyî serokê welatên cîhanê di dawiya salê de wê li bajarê Glasgow yê Iskoçya Konferansa Avhewa ya Cîhanê bicivin. Beriya civînê 26ê mehê ji bo amadekariya wê lûtkeyek ku du rojan bidûme pêk were. Doh di civîna lûtkeya hevahengiya avhewayê de Serokwezîra Almanya Angela Merkel, Serokwezîrê Îngilistan Boris Johnson, Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron û Nûnerê Dewletê Yekbûyî Amerîka taybet bi avhewa John Kerry amade bûn. John Kerry kêfxweşiya xwe ya ji bo beşdarbûna welatê wî di vê pêngavê de kir û got, Ji ber sê salên derbasbûyî welatê me gavek navêt xemgîn im. Lê ji bo çar salên li pêşiya me tişta ji destê me were em ê bikin. Li paytexta Fransa Parîsê bi armanca xwe parastina ji kolanan komeke koçber û penaberên ku xwe xistibûn dibistanekê ji bo ciheke lê bimênin hatin veguhestin. Piştî rêkxistinên alîkarî û civakiyê rewşa koçberên li herêma şazdehemîn a Parîsê ku di dibistanekê de xistin rojevê, şaredariya bajar kete tevgerê. Şaredariyê ji bo parastina van koçberan ji sermayê destpêkê ew li du cihên sîporî û piştre jî di saetên şevê de ew veguhestin cihê ku daîmî lê bimînin. Ev yek piştî Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron bang li waliyê Parîsê kir ku di çarçoveya mafê qebûlkirina koçberan de polîtîkayekê bimeşîne, pêk hat. Belê bînerên hêja bûyer û geşadanên here sereke û balkêşên li seranserî cîhanê me hewl da di 20 deqin û çend cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Heta roja pêşemê bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.